Daxuyanî ji bo raya giştî. Piştî 60 salan ji dagirkera Efrînê ji aliyê dewleta Tirk û aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve berxwedan hat berxwedan heta rizgarkirina wê dewam bike. Di serî de em şehîdê berxwedana Efrînê bi bîr tînin û berxwedana qehremaniya Yekîniya Parastina Gel YPG û Yekîniya Parastina Jin YPJ û gelên Efrînê ku bi 58 rojan li hemberî êrîşên dagirkerî a dagirkeriya Tirk û çeteyên wê yên ku bi peymana navnetewî û herêmî û bi bazaran koçberkirina şaneyên wê şaneyên Efrînê dagir kir. Em berxwedaniya em berdewamiya berxwedana gelê Efrînê li kampeya berxwedana yên Şehbayê silav dikin. Bajarê Efrînê ku ji aliyê rêverberiya wê ya xweser ya xweser ve dihate birêverbirin û bi bengeha wê ji bo hemû gelên Sûrî bû. Ji ber ku bajarekî ku ewlehî û biratî û aşîtî tê de seredest bû û îro jî piştî dagirker dagirkerina wê û koçberkirina xelkê wê bûye navendeke ji bo bicihkirina komên terorîstê. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ku polîtîkiyên guhertina guhertina demografîk ku ji aliyê faşîzmê ve ji bo hewlê holê rakirina nasnameya netewî û çandî û dîroka ya Efrînê û polîtîkiyên koçberkirina miletê Efrînê tên meşandin. Sûcên herî hovane yên qirkirinê li dijî bajarê Efrînê û gelên wê pêk hatine. Ev hemû bin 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 binkirina li dijî peyman yasayên navnetewî yên dewlet yên dewleta Tirk û dagirker û çeteyên wê destpêka wê û destpêka dagirkirina Efrînê heta îro bi zanabûna darên zeytûna birîn bi bermahiya dîrok û dîrokê û çandî wêran kirin. Komên terorîstê ji herêmê ji herêma netewiyên cuda bi cih kirin ji bo niştecihkirina wan li Efrînê kar kir û bi koçberkirina niştecihkirina Efrînê yan resen ta ku karîseta erdhejê ji bo bindestxistina pereyan alîkariya welatên cûr bi cûr ji bo keseyên ziyan dîtine û bi cihkirina çeteyan komên terorîstê heta ku hejmara niştecihkirina giştî zêdetirî 40 bajarokan e. Her wiha kar ji bo destrastkirina milk û malê xelkê Efrînê û gundewarên wê hate kirin. Mijar li vê derê nasekine li dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê li dijî welatên ku li di malê xwe de mane ji ber sedemekê din nikarin derkevin komkujiyeke pêk anîn weke malbata bi xwîn bi xwîna sar qetil kirin di Newroza sala borî de li li Cenderêsê û di yan dawî jî ya dawîn jî kuştina xortên ciwan Ehmed Mao û avêtina wî di dibîrê de. Ev ev tawan her rojê li ber çavên ber çavan û guhên civaka navdewletî û mafên mirovahî û berdewam in. Saziyên mirovahî bêyî ku tedbîrê li wan bê kirin. Em em di Rêverberiya Xweser Demokratîk li Kantona Cezîrê de di hemû di dema ku em polîtîkên dagirker û qirkirinê faşîzma Tirk û çeteyên wê yên ku li Efrînê û li herêmê din yên dagirker û bêdengiya navdewletî şermezar dikin. Li hember li hember tawan û dagirkeriya dagirkeriyê jî em ban li civaka navdewletî û saziyên wê dikin ku bi berpirsyara xwe rabin û hemû hêzên navdewletî yên aktîv û krîza Sûrî de û ku bêra erkê xwe rabin. Her wiha em ban li wan dikin ku di dawî de di dawî şerê Tirkî de bibînin û di ku dawiya dagirkeriya bi bin û ji hemû herêmê dagirkeriyê vekeşe vegera wê ewla bi şaniyên bajarê Efrînê û gundewarê wê resen bi berpirsyara sûcên rejîma Tirk ya faşîst û çeteyên wê li ser sûcên wan sûcê wan yên şer dikin. Her wiha em ban li hemû hêzên netewî û demokratîk yên Sûrî dikin ku li hemberê polîtîkên dewleta Tirk a dagirker û pêlan û daxwazan wê yên berfireh bibine yek. Her wiha em berxwedana gelê xwe di kampanya berxwedaniya yan Şehbayê de tev hemû şert û mercên dijwar û polîtîkên dûrbijkirina yên ku rejîma Şamê dimeşîne. Em silav dikin, em daxwaza em daxwaz. Daxwaz dikin we dawî lê bînin li berpirsyarê xwe li hemberê dewleta Tirk bi cih bikin. Dagirkeriya xaka Sûriyê û polotîkên koçberkirina yên ku ji aliyê dagirkeriyê ve tê meşandin û komkujî komkujî komkujiyên wê yên li ser gelên Sûriyê em destnîşan dikin ku berxwedana gelê me wê dawî li li dawiya lê dagirkeriya faşîsma Tirk û terorên wê bînin, berxwedana berxwedan berxwedana wan jî silav dikin. Her wiha em tekez dikin û dest destpêkir her wiha û çareserkirina krîza Sûrî de û rêdawî anîna dagirkera Tirkî li ser xaka Sûrî de û bidawîkirina terorîstê û piştevaniya wê û terorîstên yan ku bicihkirina wan li navçeyên dagirkeriya bûne metirîst li ser tavahiya cîhanê. Em soza soza rêzgirkirina Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî û hemû herêmên dagirkerî vegere şaniyên xwe yên resen û rakin hemû şopên dagirkeriyê nû dikin. Şehîd û ji bo şehîdê berxwedana Efrînê û hemû şehîdên azadiyê re rêz û silav, bijî berxwedana Efrînê, Rêberberiya Xweser Demokratîk li Kantona Cezîrê.